شەف باش guhdarên delal gelo hinek mîrê hekarê hene bi nav û dengin ji ewil da jî meznaya welatê Kurdistanê kirine, însanên bi xîret bûne, însanên namîdar bûne, însanên pêşkêş bûne, însanên çeleng bûne. Feqet dîrokvan hiç kesek ji vana behsa van mîreka nake. Dixwazim îşev ez behsa Mîr İzzedîn Şêr bikim ku çawa Tîmûrî Ling li ber kela wanê birîndar dike. Dixwazim behsa wî bikim. Rojek din şevek din înşallah em ê behsa Mîr û Fetha Stenbolê ku Sultan Fatih dişine pey Kurda daxwazî hewarê Kurda dadixe. Kurd tên Fetha Stenbolê dikin ez ê wî bêjim. Eva sisiye em ê behsa Mîr ku çawa çûye Bosna Hersekê Elî İzzet Begoviç ku Kurd e û kurê torunê Mîrê Hekarê em ê behsa wî bikin. û em behsê bikin ku giranî em jê dibêjin govend ku Türk dibêjin halay ê her kesî li milê rastê diherin çima xelkê Colemêrgê Hekarê li milê çepê diçin em ê li ser wî biaxivin. Her tiştek manawî heye. Îşev behsa Mîr İzzedîn Şêr Mîrê Hekarê û Tîmûr û Ling bikin nahê em ê jî bêjin. Birayê delal Mîr İzzedîn Şêr di sala 1386 li parêzgeha Colemêrgê ku jê dibêjin Hekar li wê derê hikûmdar bûye. Di wan sala da Tîmûr û Ling İran û Sûrî, Hindistan û Çînê gelek deverê dijî kiribû bin hikûmdariya xwe û zeft kiribû. û heta Kurdistana Bakur, Mûş û Bitlisî û Axirê jî dikebin hikmê xwe û berê xwe dide kela wanê. Ew çax kela wanê dibin destê Emîr Mîr Nesreddîn dabûye. Em Mîr Nesreddîn xeberê hildaye ku Teymûr û Ling wê were ser kela wanê. Derhal xeberê dişîne ba pismamê xwe, kurmamê xwe ku navê wî İzzedîn Şêr e û jê alîkariyê dixwaze ku li hewara min were. Mîr İzzedîn Şêr jî ew çax li Colemêrgê rûdinê. Belê. Mîr radibe çil û ji Çelê û ji Beytüşebabê û ji Amediyê ji Başxelê û li Elbakê û wan li hevdû dicivîne. Ezzedîn Şêr bi 45,000 siwar û şervanê Kurda ve tevê eskerê xwe berê xwe dide kela wanê. Teymûr û Ling berê navê Teymûr Gurgan e. Çima ku dibên Teymûr û Ling em ê wî jî bêjin. Ew jî bi 200,000 eskerê xwe ve berê xwe dide kela wanê û dor li kelê digire. 28 rojan li hev dixin Teymûr û Ling nikare bikeve kelê û fetih nake. Bi hezara eskerê Teymûr û Ling têne kuştin. Teymûr namekê dişîne ba İzzedîn Şêr û jê re dibêje teslîmî be û bikeve bin hikûmê me û emrê me em jî sozê didin em ê can û mal û namûsa we biparêzin û em hûn ji me zirarê nabînin. Gelo kengê Kurda ev bênamûsî qebûl kirine heta ku em Mîr jî qebûl bike û xwe teslîmê hinek însanê ehmeq beradayî û bêxêr bikin. Mîr İzzedîn derdikeve serê Sûrê û Gazî Tîmûr û Ling dike jê re dibêje kalê te İskender, Cengizxan û hilak û ew jî mîna te zulm kirin û lê me xwe teslîmê wan nekir. Tu însanekî tirsonekî te çav berdaya vî eskerî û tu dibêjî kes nikare me xerab bike. Eger tu durûyî û tu ne derewkirî û erger tu cesaretê te heye dakeve meydana cengê em ê bi hevdûra ceng bikin. Ez û te tenê em ê bi hevra ceng bikin. Şeytanê kurê şeytan tu tirsonekî newêrekî evan gotina ji Teymûr re dibêje çavê xwe baş veke ez kûçikî sehekî xwe jî topal nadime te. Heta yek ji me Kurda hebe em xwe teslîmê şeytanê mîne te nakin. Teymûr bi xwe neewleye tirsoneke newêre dakeve qada cengê ew ê îtîbara wî were 5 quruşa û dîsa ferman dide hicûmê kelê dikin. Lê nafîle zavayê Tîmûr bi dilekî xweş li Ezzedîn guhdar dike û bi hezar eskerê xwe dikevine tevî İzzedîn Şêr û misilman dibin. Malum e cenabê we Cengizxan jî Tîmûr û Ling jî hilak û jî
evana hemû çik hatine Kurdistanê tehdidane Kurda. Heta li ber kela Hewlêrê şervanê Kurda 20,000 askerê Moğoliya kuştin. 20,000 askerê wan kuştin. Belê. Teymur mecbur dimîne namek mecbur ma û namek şand got ez qebûl dikim da keve qada cengê Mir İzzedîn Mir rabû xwe temîzgirê da şûrê xwe da milê xwe mizraqa xwe helanî û li hespê xwe siwar bû da ket meydana herbê. Xweda bi te rabe Ezzedîn Şêr. Mir Ezzedîn derba ewel mizraqa xwe li qaça wî dide û şûrek jî li milê wî dide wî birîndar kir û şûr desta da daket wî esîr dike şûr dide sestî wî Teymur efa xwe jê Ezzedîn Şêr dixwaze. Guhdarên delal. Em Kurd zû dixapin. Yekî kujmera got bide xatirê Xwedê Pêxember em zû dixapin. Yekî xwabet bextê me em zû dixapin wê efû dikin. Em nabêjin ka bira îro jî bimîne, sivê bimîne, hera esîrê me bimîne, ji bira li nav mala me da bimîne, ka em bejn û balayê bînin, em li hereke û sekenatê bînin, em li helaqê bînin, em ê jî efû bikin. Feqet em dilpakin, em Kurd mêr û mêrxas û dilpakin, em zû efû dikin. Guhdarên delal Ezzedîn Şêr wê efû dike. Emir dide divê wî têxine kelê û derman bikin. Heta sax dibe. Bira here. Teymur rehet dibe, di kelê da rehet dibe, birînê wî pak dibin, kew digirin û her dera kelê jî nas kir. Zivire tê ba eskerê xwe û dibêje rêya kelê min hîn kiriye, alîkariya me bikin, em tê kevne kelê. Zaten ew pismamê Mir Ezzedîn Şêr ku ew wî camêrî wî xwedî kir nav mala xwe da dixwaze ku xiyatiyê pê re bike, çawa Pêxemberê me gotiye kesê ku te qencî pê kir hîfza xwe şerê wî bike. Werin em bikevne kelê hicûmê kelê dikin û Mir Nesreddîn dikujin, eskerê wî jî gelka dikujin, eskerek bi dizî ecele xwe digîne Mir Ezzedîn Şêr jê re meselê dibêje, Mir Ezzedîn va vedigere kelê dinhêre ku kurê apê wî û hinek esker hatine kuştin. Heta Tîmûr heta tê Teymur û eskerê wî berê xwe dane Bexdayê. Ji ber Mir Ezzedîn lingê Tîmur birîndar dike dişkêne ji wî re ji wir pê da dibêjin Teymûrî leng yanê bilingekî. Heta wê çaxêjî navê wî Teymur bû feqet ne ling bû. Ku birîndar kirin jê re gotin Teymur û ling nigî wî şkênan. Ji vê çelengiya Mir Ezzedîn Şêr çiqa milûk û qiral û paşa û mîr hemûn ê derdorê û ê heta dûr û nêzik teva ji çelengiya wî re El Muqella enwana Muqellayê dane Mir Ezzedîn. Yani em Muqella ji her paşa û milûka û ji her qiralê bêhtir tu mezinî. Yani tu mezinê me temamayî te Teymur û ling wî birîndar kir. Belê û nigî wî şkênan. Wî esîr kir. Divê herbê da hem nigî wî hem milê wî birîndar bû û ferj bû heta geber bû ji ber wê ferca xwe. Ji ber vê yekê Kurdan navê wî danîn Teymûrî Leng. Guhdarên delal. Çelengiya mîra hûn dibînin deqê ev tenê ye heta serê sibê ez bêjim xelas nabe. Me bikinahî jiyana Ezzedîn Şêr û eva Mir Nesreddîn ku kurmamê hebin yek mezinê kelawanê wê çax navê wê Newan bû kelawanê û yek jî evê cola mêrgê bû. Pişta xwe dane hevdû biratî bi hev re kirin û ji hev hez kirin heta ku bi ser ketin. Guhdarên delal rehma Xweda li bejn û bala we kesê ku li me guhdarî dikin mirî we hemiya win hemî di rehetiyê di kêfê da bimînin Xwedê sihetî û bedenê bide we canê sax bide we û wan însanê Kurdê me yî ku neheştin kes bikevin bakur û şervanê Kurda û mîrekê Kurda mezinê Kurda baş û xerabê wan tev de ez sihetê ji wan re dixwazim ev ê saxin û ê mirî jî Xweda rehmê li wan bike. Hûn herdem şad û bextewar bin, şev baş bi xatirê we. Belê berî ku min vîya negot min ji bîra kir YouTube'a me da bibine endamê min bira zêde bibin ku xelq jî zêde lê guhdarî kin. Erge 500 heb endamê me bin ku bi min rabin di YouTube'a me da ew ê her yek du hev ji lê guhdarî ket ke 1500.
سه حب لێک داری کرد کە 1500 ئەرگێک و 1000 حب قەدن هەر یەکێسی سێ لێک داری کرد کە 3000 هەیەکی 5 ئینسان وان گۆداری کرد کە 5000 ئینسان چ قاس یوتوبا مەدا ون دەستێ خۆ لنگێخن و ببنە هەواڵێ من هەو قاس و ئینسان ژمە وە تەبدە فایدە ببینە ون هەردەم di saxiya di heyatê da di xweşiya bijîm xatirê we emanetê Xuda